Mamosteyê zanîngehê yê pisporê çareserkirina nakokiyên navdewletî Sedîq Sedîq ji Duhokê mêvanê min e. Silav bo te kekê Sidîq. Kek Sidîq nuha Dadgeha Federalî biryarek daye tiştekî dibêje. Civata Bilind a Dadweriyê tiştekî din dibêje. Aliyên siyasî yên Iraqê tiştekî din dibêjin. Ev biryara Dadgeha Federalî ya ragirtina van yasayan ku li parlamentoyê hatibûn pesendkirin yasayî ye kekê Sedîq? Belê zor spas û êvar baş bi te û bo bîneran jî. Bêguman li Iraqê taban li dirêjiya prosesa siyasî li li Iraqê cûre û cûrê yê siraatê siyasî berdewam bûyne navbera pêkhatan taybet ji navbera her pêkhatê serekî ke Kurd û Sunne û Şîe ne. Bes wek amrazekê nî li piştî xwepêşandanên Tişrînê quwet hatiye nav prosesa siyasî ya Iraqî de û hatiye bikarînan wek amrazekê di sîraa siyasî de. Ew jî biryarê di mehkema ya ya îtîhadî bûn. Her çend e vê mehkemê dewr hebûye heta berî vê vê tarîxa min amaje pê dayî. Taybet li hilbijartinê 2010 wî wextê qayma Iraqî zorîna denga û kursîka bi dest xwe ve înayo bûye kêşe di navbera wan û Nûrî Malikî li wî wextî de û her dîsa biryareka mehkema îtîhadî ev çende hatiye îklakirin û sereraya ew îtîrazatê di wî wextî çêbûy ser wê biryarê û heman ev sînaryoya dubare bûne ve bes tiştê ciyawaz di nûke de çi ye? Dewr û rolê mehkema îtîhadî gelek zêde bûye. Biryarê di mehkema îtîhadî êdî bûyne yanî çawa bêjîn maytêkirineka rast e û xwe di gelek mîlefatê Yêt siyasiyêt yêt nakokî li ser navbera van pêkhata de gelek cara heta biryarêt Mehkema Îtîhadî taban bêguman Mehkema Îtîhadî xudan pêgehekê bi quwete di nav destûrî de Mehkema Îtîhadî rolekê berçavê heye tefsîrkirina nusûsê destûrî de û dişêt yanî pêgehê xwe bi kar bînîtin bo helkirina gelek nakokiyêt siyasî di navbera aliyên cuda cuda de bes eva li Iraqê çêbûy. Pitir ji van biryara ji tefsîrê derketîne, pitir berefindê çûyne ke tu şiûr dikey eve yasayê nîne hatîne peyrewkirin wek cîhazekê teşrîî di hindek keysa de tesarruf kiriye. Her çend îhtîmal e di hindek keysa de biryarê wê cihê xwe de bûyne û biryarê wê encamê baş hebûyne bes em bêjîn maytêkirina wê di hindek keysê dî de bêguman encamê silbî hebûyne. Eva nûke çêbûy li gel van her sê yasaya. Taban bêguman heta nûke ev ê şareza di warê yasaya destûrî de û di yasayê de bi rengekê giştî dizanin. Eva nûke çêbûy ne biryar e. Îşta carê Mehkema Îttîhadî çi biryar nedayîne. Emrekê welaîyê day. Emrê welaî jî wate kiryarek yan jî îcraekê yê katî ye, yê wextî ye. Bo rastandina van yasaya heta kadê biryara Mehkema Îttîhadî çi bîtin li ser van her sê yasaya ke bi êk selle Di perlemanê Iraqê de dengdan ser Kekê Sedîq yanî nuha dixwazim bizanibim. Kekê Sedîq dixwazim bizanibim yanî Dadgeha Federal dikare proje yasayên ku li parlamentoyê hatine pejirandin bûne yasa wan yasayan rabigire di cîbicî neke? Belê bê zehmet dengê te Diristayê negihişt. Kekê Sedîq min xwest bizanibim yanê Dadgeha Federalî dikare projeyasayên ku di parlemen de hatine pesendkirin bûne yasa wan yasayan rabigire? Ew mafê Dadgeha Federalî heye? Belê, eva care wekî min amaje pê daye, eva çêbûyî neragirtina yasa ye, we înema emrekê welaî ye. Emrê welaî wate heger hat û berdewamî tenfîzkirina van yasa hate dan dê hinde hiqûq û îltîzamat li ser çêbin. Fe da eve çênebîtin, gelek cara mehkemat îtîhadî emrê welaî dertêxin ke ev yasaya neçine warê cêbecêkirinê heta dê biryar çi bît li ser van yasaya. Carê ev e yek. Ya dî erê mehkema îtîhadî maf heye li vêrê lazim em sehkê ne îxtîsasatê di mehkema îtîhadî nav destûrê Iraqê yê 2005 de bi taybet li madê 94 û 93 û van de îşareta pê çendê day ka mehkema îtîhadî çi cûrê selahiyata heye. Tab'an rolê serekî yê Mehkema Îtîhadî tefsîrkirina destûrî ye û nusûsê destûrî ye vê di guman û îxtîlafat li ser tefsîra wê hey. Rolekê serekî dibînî di helkirina nîzaata de di navbera pêkhatê cida di nav welatî de, taybet navbera bêjîn hikûmatê fîdralî û eqalîma de. Li vêrê cuzekî ji karê wê ew e eger hat û cewaziyek çêbû di tefsîrkirina nusûsê destûrî de Ew vê qadiyê hesim ketin. Ragirtina yasaya bi wê meremê fehs biketin ku ev yasaya diguncin gel destûrî yan ne, belê ev mafeyê hey, bes mesele ku tu bigirî ragirtina yasayê bikirî mucered ke yasayeke derkeftî ke bêjîn îtîrazat ser heye, îtîrazatê şe'bî ser heye, nexêr ev naçite di vî warî de, bes eger merem pê ew e Mehkema Îtîhadî dê fehs ketin heta çi hed carê ev yasaya diguncin gel destûrî yan ne. Ev e mafek e û îxtîsasek e li maddê 93 û 94 hev heqê yê daye. Eger merem pê ew e fehsa wê çendê biketin ka celsa perlemanê Iraqê heta çi hed ya destûrî bi rê ve çûbû bêguman li hizra me ye sê yasa pêk ve hatine ber dengdanê û ev her sê yasaya jî gelek yanî heta nûke perlemanê Iraqê jimara endamêt evê digel û dij van yasa ne belav kirine bi îtîbar Gelek îtîrazat ser wê çendê hebûn ke hesêbkirina denga geleka deqîq nebû. Eger ev meşakile hebin, Mehkema Îtîhadî dişêt biryareke li ser bidetin. Bes wek eva çêdibîtin li Iraqê gelek cara ji vê çendê derbas dibîtin. Gelek cara Mehkema Îtîhadî ya hatiye bi kar înan wek amrazeke di nîzaata de di navbera pêkhata bi taybet ji layanê şîî ve ya hatiye pêk înan dijî van xusûmê di wanê di siyasî. Çi sunne bin çi kurd bin. Yanî gelekî ji van biryarayê derketî gelek cara bi dijî gelek berjewendiyê tê Herêma Kurdistanê. Gelek cara vê dîmahî ev hindek ev biryare meselen hemî hemî serkirdê sunne û qaîda xwe ya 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 cemawerî pê çendê qaneh dikir ke yasa lêborîna giştî derket û ev e gelekî ji wan û ida bo di hilbijartina de hatîne dan bo xelkê sunne el muhafizatê sunne nişîn. Fe wextê ev yasa tê te rastandin Wekî ça bêjîn layenê şîî mihawilê diketin ces nebdekî biketin heta çi hed ev emrê welaî wextê derkeftî red fi'la sunna dê çi bîtin. Eger di vê vê astî de bû mucered rastandina dewamê di çend parêzgeheka her çend eve jî red fi'leka ya tund bû ji layê pêkhatê sunne ve renge biryarek derbikevîtin ne di berjewendiya pêkhatê sunne li paşerojê de bi taybet eger em sehkeyne daxuyaniyê di serkirdê yê îtîlaf yê îtarê tensîqî yê şîî. Taybet yê Nûrî Malikî ke amaje pê çendê da ke yasa lêborîna giştî dê bite egerê berdana gelek terorista dîtina şîî tab'an û dibîtin ev yasaya bête neqafkirin ji layê Mehkema Îtîhadî. Ev hemî amaje ne ke maytêkirinek hat hête kirin di Mehkema Îtîhadî de biryareka bi dijî eleleqel ji yasa ya ya lêborîna giştî derbikevîtin. Fe ev e yanî cuz'eke ji vê sîraa berdewam eva navbera pêkhatê sunne û yê şîe de sebaret van mîlefatê digihîştî. Kekê Sedîq nuha yanî destûr û dadweriya bilind jî wekî wekî dadgeha federalî yanî divê ji bo aştiya civatî, ji bo konsensuseke civatî, lihevhatineke civatî bibin alîkar. Yanî gava ku mirov li biryarên dadgeha federalî temaşe dike gelek caran biryarên wê dibine cihê nakokiyan di nav pêkhateyan de. Nirxandina te li ser bigirim. Belê ma yasaya carê lazim em zivirîne eslê yê mehkema îtîhadî ket. Wextê Bremer îla bi emrekê yê Sultatel Îtîlaf derketiye û di wî wextî de wextê ev mehkeme hatiye pêk înan amaje bi wê çendê da bike piştî derketina destûrê 2005 pêtiviye yasayeka nî bo vê dadgehê derbikevîtin hemî pêkhate li ser razî bin. Mihawile hate kirin berî çend saleka de ke ev yasaya derbikevîtin. Be ji ber xîlafatê û nakokiyê serekî di navbera pêkhatê yê cuda cuda de di Iraqê de negihiştine wê çendê ke ev yasaya bihêt yasayekanî peyda bibîtin. Mecbûr bûn da bişê nîsabê yê yasayî tehqîq kin di nav perlemanî de Hatin ev yasa ya berî destûrî careka dî rast kirev ve û mehkema ev anûke em bînîn berdewamî da karê xwe dîf ev yasa berî destûrî hatiye pesendkirin. Wate carê eslen pêkhatêt siyasî li Iraqê xîlafa hey ser eslê. Avakirina Mehkema Îttîhadî û eslê yasayî û şer'iyeta yasayî û ya destûrî xîlafa li ser hey û hemî layan pêt razî nînin û eger te guhê xwe dabî te hindekî daxuyaniyê yê pêkhatê sunne û serkirdê pêkhatê sunne ev dihî taybet li dihî piştî derketina biryarê gelekî ji wan daxwaza wê çendê dikir ke lazim e kar bête kirin bo derêxistina yasayeka nî bo dadgeha federalî û hemî layan tê de beşdar bin balansek tê de hebîtin. Mihawilê bikin biryarê tê pitir beref wê çendê ve bin ti zimnê îxtîsasatê di xwe de ke tefsîra destûrî ye. Fe ew te amaje pê de ke biryara wê tê hindek cara dibine egerê têkdana ya ya rewşa Iraqê û bi îstîqrara Iraqê ev e bêguman axifneka cihê xwe de bû. Çimkî ev ev mehkemeya hatiye bi kar înan gelek haleta de di sîraê siyasî de. Wekî me got li 2010 hêşta wextê Midhet El Mehmûd bû. Ke biryarekî bi dijî Qayîm El Îraqîye û Eyad Elawî wî wextê derê xistî û dirêje pêdan heta vê dîmayê heker em sehkîne komeka biryara bi dijî meselen helweşandina gelek ji muesesata di nav Herêma Kurdistanê de yan heta maytêkirin tindek mîlefatê dî de eve hemî rast e û egerê vê çendê egerê vê çendê hemî bo hindê dizivirîtin ke esl û esas û şer'iyeta dadgehê pêtiviye kar ser bête kirin şinîka dê encam û biryarê tê pitir berjewendiya îstîqrara Îraqê de bin. Belê, spas bo te kekê rêzdar Sedîq Sedîq ji Duhokê li gel min.